Pend û wate. Ez ê ji vê pirtûkê bixwînim pêşiya we xuyayî pend û wate. Kurd dibêjin eger darê te stûr e, arvanê te hûr e. Çima ev tê li ser zorê, li ser xurtbûnê. Gava darê te stûr, qalind bi, giran bi, wê arvanê te jî hûr bi. Ji ber ku wê bi xurtayî li genim ke, wê genim hûr bike. Ev ev li ser arvan û dar tê gotin. Lê em karin bînin ser çi? Heger tu wek milet û wek mirov tu bi hêz bi, tu bi quwet bi, tu karê gelek tişta bi rêk û pêk bike. Ev ê em karin ewilo bêjin. Ya din ya din Kurd dibêjin ev dil e ne kevçîk burxul e. Dixwazim bêjim burxul jî gotinek gotinek kurdî ye. Gotinek kurdî pir kevn e. Xûr, zixûrk, hûr evana ji tiştê hûr re tên gotin. Gava dibê ev dil e ne kevçîk burxul e ji ber ku dil hest dil cihê xwe digire di dilekî din de nikare biguhere. Ne wek ku kevçîk bilxur tu cîkî bînî ya tu kevçîkî din ji xwe re bînî ya tu bilxurê tînî ji cîkî din. Nabe wek hev. Ev ya bi hesta girêdayî ye, bi coşê girêdayî ye. Ya din Kurd dibêjin ereba talanê me bir me bi xebera tiştek nekir. Ereban talanê me bir me bi xebera tiştek nekir. Yanî êrîşî me kirin, mal û û milkê me hemû birin dizîn, me jî xeber da xeber vala ye, tiştekî nake. Ê dike destê te dike, xurtbûna te dike, pişta te hebe kes talanê te nikare bibe. Talanê te çû jî tê bi xurtbûnê, tê bi hêzê vegerîne, ne bi xebera û gotina tê vegerîne. Ev jî heye. Ya din Kurd dibêjin ew riya te berê xwe dayiyê ez jê hatime. Aha. Ew riya te berê xwe dayiyê ez jê hatime ev ya li ser kesê ku ji ê dex dibêje ez ji te jîrtir im, ji te zanatir im, bêtir di vê cîhanê de min tişt dîtine. Ew devera ku ki nih tu tu dirê ê min jê hatime. Yanî berê ev tişt li cem me heye, berê ez zanim. Ya din Kurd dibêjin ez hêdî diçim bela digihê min. Ku ez zû diçim ez digihêm bela. Ev ya ji kesê bêşens re jan bêbext. Bext bi him tê, bext tê bi du wateya. Şens û û demîr jî. Îja ê dibê bextê wek kurd dibên bextê me reş e. Ev li ser bext jî tê gotin. Yani gava ki dibêje ez hêdî diçim bela digê me û na ez zû diç îja ke ez zû diçim ez digêm belayê. Ev ya kesêk şensî wî tune yî. Û hûn sax.